Duwarê hunerî de teknolojiya nû ya ragihandinê gotegot û gotûbêjên li ser dahatuya mirovahiyê. Nêrînek ya li ser binemayê raboriyê û avakirina dahatuyê, grafîk, nexşe, mîmarî û endezyariyeke balkêş. Bi pêkanîneke dijîtalî, gelo pêkhateyên komelgehê yên dema îro çend bihêzin. Di dema mirovahî gihiştiye lûtkeyê herî bi serketî de, di heman demê de neçarî û li binketinên mirovahiyê çi ne? Zekaya ku çêkirî ya ku jê re dibêjin Artificial Intelligence, cihê wê di jiyana me ya rojane de çi ye, dê di dahatuyê de çi be? Pêşengeha binavê ajendeya nû ya mirovahiyê li ser van mijaran radiweste. Ji karê gelek hunermendan yê vîdyoartan pêk tê. Serwera vê pêşengeha balkêş Işın Önol bo me hêj zêdetir behsa pêşengehê dike. Serginin adını insanın yeni gündemi olarak belirledik. Me navê pêşengehê wekî ajendeya kanûya mirovan pê nasekir. Piçekî ji me çaveke îronîk li mijarê nêrî. Pêşengeh navê xwe ji beşek ya pirtûka nivîskarê popüler Yuval Harari ya bi navê Homo Deus werdigire. Bir antropolog olarak geleceğe bakarken Nivîskar wekî antropologekê di vê beşê de pirtûka xwe de diyar dike ku mirovahiyê gelek kêşeyên xwe yên wekî şeran, birçîbûn, feqîriyê vê gavê ta radeyekê çareser kirine. Lê dema ji pêgeha îro li dahatuyê dinêre dê di paşerojê de mirov rû bi rûyê kêşeyên bi çi rengî bên van mijaran dixe bin pirsê. Di rastiya xwe de kêşeyên ku nivîskar dibêje hatine çareserkirin niha ji hêj berdewam dikin. Ji sedemên arîşeyên polîtîk ne hatine çareserkirin. Savaşlar gibi insan ölümüne sebep olan Dema heya niha jî şer, birçîbûn, rûdanên dî yên wekî van dibin sedema ku mirov jiyana xwe ji dest bidin. Ne ku nayên çareserkirin. Dikarin bêne çareserkirin. Lê ji sedeman arîşeyên polîtîk ev mijar çareser nabin. Lê dema ku em ji niha berê xwe bidin dahatuyê wekî mijareke sereke mirov herî zêde li ser teknolojiya zekayê çêkirî. Artificial Intelligence radiwestin meraq dikin. Divê pêşengeha me de jî hunermendên li ser teknolojiya nû ya ragihandinê radiwestin hatin bahev. ama insanın şu an vardığı yerde Dibe ku mirov ji xaleke weha lê binêre. Pêngava ku mirovahî gihîştiyê hem ji aliyê zanistî û hem ji aliyê teknolojî û warên din ve li ser lûtkeya zincîreya enerjiyê ya herî jor e. Mirov ji aliyekê gihîştiye wê hêzê ku serweriyê li xwezayî, ajalan, ekolojî û hemû komelgehê bike. Ji aliyê dî jî dimîne ku çend neçar û bi serneketiye. Bo nimûne rewşa jîngehê bînin berçavên xwe. Heya xurekê êdî ew xwarinên çê dike tehdîtê li ser sihet û saxlemiyê dike. Yani ji aliyekê gelek bi serketî, ji aliyekê dî gelek bêçare û li binketî.
em li ser vê radwestin. Gelo de di dahatûyê de zekaya çekirî an ji aqilê destçekiriyê mirovan de çi qasê wekî mirovan bimîne? Ji hevveqetaneke çawa de di nêvbeyna mirovan û aqilê destçekiriyê mirovan de pêgvê. Niha jî aqilê çekirî ketiye di jiyana me de. Aparat û aplîkasyonên telefonan yên em bikartînin. Dema di laptopekê de, di telefonekê de, di tabletekê de em lehîstikekê dilehîzin. Aqileke bi çi rengî dixebite û li hemberî me ye? De ev aqilê çekirî di dahatûyê de an jî di paşerûjê de çi bike? Mihemed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.